Doktor Kawa Ezîzî, mamostayê zanîngehê û siyasetmedarê Rojavayê Kurdistanê di gel me de be. Doktor tu gele gele bi xêr hatî. Pêşhate li we jî pîroz bit xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê jî. Ev çendîn sal in dîrî. Li hemû Rojhilata Naverast pîroz be. Rastî jî Beşar Esed û sîstema Hizbî Be'es xirabtirîn sîstem bû, ne kêmî sîstemî Seddam Husên bû. Wek yek in. Ema te bîran vîna. Dumahîka desthilata Beşar Esed e lê em şên dibêjin jî dumahîka desthilata Be'es e jî. Êdî nema tiştek bi navê Be'es. Lê ev qonaxe bo Sûriya giring e. Ev çi qonaxeke rastî jî yanî hemî matmayên wan. Yanî ji welata ji siyasetmedara hema tu bêjî deh roja de hemî tiştek hate gorîn ku ev 13 14 sala şer bo tête kirin. Planek hebîye yan jî Desteya Tehrîr Şam û grûpên opozisyonê derfetek hate pêş û zî çûn yanî tiştek zaniye. Beyanî baş û gelek spas ser daweta we. Eh, tiştek nakaw nîne, taybet jî li Sûriye giş murabaat in û giş bin kontrol û bin çav in. Ne maqûl e grûpekî li lîsteyê terorî cîhan de bî serkirdê wê Amerîkî 10 milyon dolar bixwazin kes bizanibî şûnî wî li ku ye. Rastewxwe bibe rizgarkerê Sûriye. Yani ne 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 wilo li bê agadariya hêzê navdewletî ne. Bi tekîd Amerîkîya ew kara ji Qesed zor caran xwest. Bes Qesed nikarîbû ew kar bikira. Dijî dijî mîlîşyatê Îranî şer bike. Ew kara bo leşkerî nîştimanî ke ser bi Tirkiye û îtîlaf in. Diyar bo Amerîkîya dît ku evana taqet yan nîne ew kara bikin yan jî nikarin ew kara bikin. Em do hêdî hêdî digel biçin. Yanî bi rastî jî daxwazeke wisa ji Hesedê kirbî ku karek. Zor caran, zor caran, zor caran ew daxwaz kir, belam bi îtîbar pêwendiyên pkk û Îran li gel yektir in, ew kar nebû. Yanî Qesed zor daxwaz ji Qesed hat kirin ji bo Kemal Heya Tenef ew sînorê Sûriye û Iraq bigire, xeta ser Sûrî bê girtin, lê nekir. Îdî kî ma kandîd bo ew kar e? Colanî. Bes Colanî û Amerîkî û ewanê dî bi îtîfaq, îtîfaq ev tişt bû. Yanî Colanî ne bi weke îslamîstek, weke kesek li Qaîde yan jî weke Heyet Tehrîr Şam hat. Xwe nîşan da ke wek kesekî sîkolar. Heta peyamêtiyê di nav mizgefta Umewî jî da. Erê gotê me tu mişkilê me bi elewiyan re nînin hûn ehlê me ne, ê me derdê me nîzam e, em rejîm biroxînin û şerê me li dijî mîlîşyatê Îran û Hizbullah û ewanan. Ti em û Kurd bira ne, hatin Heleb jî ti eziyet nedane Kurdan. Bo hemû qunsulîyan name şand got ême hizbekî Sûrî ne, ême dixwazin pêwendiyê normal hebin, ême dixwazin Sûriyekî millet hikûmetê xwe hilbijêre, ême xwe fesix dikin yanî xwe hel dikin. Doktor bes vêrê rastî heke mesen şîna Ebû Mihemed Cûlanî serkirdeyê mesela Hesedê bê înan û navekî. Yan jî Hesedê bi xwe ev pêşke yanê pêşrewiye kirban û deh roja da xelkê Sûriyê wisa da qebîl kin yan da şer mastir bin. Heke em şîna Tehrîr Şam Hesedê bidan. Pê mayên no. Ne qebîl. Ne qebûl. Tirk jî qebûl nakin. Yani Tirk naxwazin ew mecala bidin Kurdan ku tiştek wisan bikin. Ebeden qebûl nakin. Adî baştirîn baştirîn tişt ew bû yanî hêza HTŞ'ê yanî Heyet Tehrîr Şam hêzekî zor zor qurs e, zor bi hêz e, zor meşeqkirî ye, sîlahekî giran li dest e. Xelkek jî li dû heye. Erê dê. Adî eger rêkeftin hatibite kirin û Amerîka û Tirkiye rêkeftin kirin. Yani bi rastî jî di orta Qesed û leşkerê niştimanî de ew wek halak weset yanî hate qebûl kirin û û her ewha hêzî. Îtîlaf jî, leşkerî niştimanî jî legel bû. Bel esas Heyet Tehrîr Şam. Belê. Yani ew kara bû karekî ew hizbê ku an ew heya ku xelk lê ditirsîn tundrew be û DAIŞ be yani emeliyên xwe gorî. Bû halakî îslamî normal e. Bes bo vê qonaxê xwe gorî yan jî hîn pêşbîniyekê dikin piştî vê qonaxê dîsa Yani ew hêza madem ketiye destî de çekê baştir ketiye destî de rahênan pêkirî ne piştevanî heye dîsa jî weke hêzeke tundre û weke esasê xwe qaîdê teamulê bike. Ala kulen wan xwe nîşan neda ku bi tenan bi tenha xwe ne wan got ê me Heleb me azad kir teslîmî medeniyan dikin. Gazî hemû mozufîn û polîs û ewan kir werin karê xwe. Çûn hemane û nefs şî Şam ew jî wisan. Ewan dibêjin ême em hikûmet çênakin, hikûmet millet bo xwe çêdike. Dibêjin İslamî û demokrat. Millet xwe hilbijêr. Em mafê mirov diparêzin, pêkhatekan diparêzin, yanî Kurd biran e, Elewî, ti mişkilê me û Elewiya li gel yektir tên. Yanî heta min li şûnek dît û xwend, gotê me ti mişkilê me bi Îsraîlî re nîn. Yanî wisan xwe da xuyanîkirin insanekî gelekî. Doktor tu çawa dibînî? Yanî ev e têgihiştina Ebû Mihemed Colanî hatiye guherîn piştî van salê şer û van derdeseriya bi serê xelkê Sûrî hatî û li Iraqê bûye ew li Sûriyê bûye şer kirîne yan jî peyam dayînê gotiye divê hosa be. Walla eger ne ewha bi qebûl nabe li Sûriye. Yanî hêzekî tundrew ebeden ne Îsraîl qebûl dike ne Amerîkî qebûl ne gelê Sûrî qebûl dike li nû bibine DAIŞ paştî yani piştî Be'es DAIŞ were me hikûm bike ya ya Qaîde me hikûm bike yan jî hizbekî îslamî tundrew me qebûl bike. Ême diktatoriyet ewa ewa emeliyên 53 sal miletê Sûrî li dijî Be'es û li Benemalê Hafiz Esed şer dike. Ne ku ji bo yekî li Bişar xerabtir bînin. Dibê ku welatekî demokrat be, welatekî fire netew be, fire ayîn be, fire hizbî be, welatekî rêz li mafê mirov bigire, welatekî normal be li Rojhilatê Navîn. Doktor 53 sal te behs kirin derdeserî bî zulm bîye li ser desthilata Be'es û Beşar Esed û Babî. 61 sal Be'es. 61 sal Be'es, 53 sal ew Babî. Esed. Piştî hingê Ji 2000 û heta pêr jî zulma bin destê Beşar Esedê bûye. Gel wî jî da şerê navxwe bûye. Qonaxa dî me hebîye destê werdan bîne. Ev e Rûsye, ev e Tirkiye, ev e Amerîka ye û Îran ya ji hemiyê giringtir. Hizbullah, Îran. Hizbullah. Heşd Şe'bî. Ev ev qonaxa nûke çi ye? Destêwerdan jî nûke hene yan jî nûke hemiya destê xwe vekişaye mesela. Tu çi dibînî? Îranê temamî destê xwe vekişayne yan jî dê teknîkekê bikit? Îran û Heşd Şe'bî û Hizbullah û Fatimiyî û Zeynebiyûn giş derketin. Derketin. Giş derketin. Carek dî jî nikarin vegerin. Careka dî neşin vegerin. Nazîrin. Yani ew xewna Hîlal Şiî û ew te te behs kirin. Ew Hilal Şiî parçe parçe bî. Parçe bû tewaw. Yani piştî hat şikandin. Hemas çû, Hizbullah çû, Beşar Esed çû. Ev e Îran. Ew e Emûd Feqerî Hîlal Şiî bû. Yani kî ma? Ma Heşd Şe'bî. Anha pê ma piştî Sûriye yani Sûriye tewaw bû. Tamam. Hêdî hêdî berew bi Iraq tê. Yani dibê ew Heşd Kî berev Iraqê ve? Walla İsraîl û pê ma Sunne rabin yani. Her kesekî dijî İsraîl şer kiribe, her kesekî bi tundrewî û girjî li Rojhilatê Naverast çêkiribe, her yekî mûşek avêtibe İsraîl hesab tê dîtin. Dibê ku nemînin, dibê ku Rojhilatekî Naverastî nû bê damezrandin li Rojhilatê Naverast. Ke berî her tiştî ew hêzê tundrew nemînin. Tundrewekan kî ne? Heres Cemhur, Heres Thewra ê Îranî ne, Heşdî Şe'bî Iraqî ne, tundrewekanî Sûriye bûn, Hizbullahî Libnanî bû, milîşyatê Îranî bûn, Hemas e û Hûsiyê Yemen. Yani Hûsiyê Yemenê coret hevkêşeyê de nînin. Axir hîn mane. Erê bes ev ev cîranê êk. Renge bo Îsraîlê giring be. Cîranê Evê manteqê. Nêzîk Îsraîl giring in bes Hûsî jî li ser rêrewê bazirganî jî hanîne. Ser Babil Mendib in û ser Behrî Sor in. Renge hemî efsanehî bit meselen. Hemas bit, Hizbullah bit, grûpê çekdarî bin yê meselen di nava Sûriyê de şer. Bes Iraqê de çawa teamule dike? Şîa kin yan Heşda Şe'bî? Muşkile çi maye ana? Îran maye û Iraq maye. Îran waz li Hemas anî û li Hizbullah anî. Anî ananî xelas qut bû jê yanî nema. Û Sûriye jî nema. Ana ma Iraq. Iraq em bêjin bereya yekê ji bo parastina Îranê. Şerek mezin wê bibe li ser Iraq. Ega Iraq Nav Iraqê de an ser Iraqê? Li nav Iraq biraya min. Biraya min mantiqa Sunî li Enbar ew ê şerek wisan çê bibe û dibê ku helek ji Heşdî Şe'bî re û ew grûpên grûp Hizbullahî Iraqî Muqawemeya Îslamî ya Iraqê. Nuceba in nizanim çi ne ku heta niha şer Kî şerê wan bikin? Bikin Îsraîlê bike ana me nizanî İsraîl mebesta te dikir dê rasta xwe li wana dit yan jî pirêka grûpê Sunnî dê li wana dit mesela. Walla wan hemû sînaryotê wan sînaryo hene me nizanî bû li Sûriyê wê Ebû Ebû Hemed Colanî rabe Sûrî azad bik û rejîmî Beşar Bes ketina Şamê ji hemiyê bi sanehîtir bî. Çunke wezîrê derve yê Îranê jî dibêje daxwaza alîkariya serbazî ji me nekiriye di rojê xwe yê dimahîkê de yanî van 20 rojeka yan jî heyvekê. Yani ew tiştê ku li Sûriye bû ewa hunerî cenga modern e. Cengek modern dibe nema ew cengî klasîk İsraîl cengekî dike yanî bi yek bi yek lêdan li Îran Îran lawaz kir di yek şev de. Yani di du saetan de an sê saetan Îran lawaz kir. Yani bernameca mûşekan têk da ew muxtebaratê weqûdê mûşekan têk da û muxtebaratê wan î newewî têk da. Tamam. Doktor yani em dîmenên rastaxwe li ser sînorê Sûriyê û Lubnanê jî dibînî. Gel van axiftinên me bi awayekî rastaxwe yani heta sînorê Sûriyê û Tirkiyê jî ew sînore jî taybetî jî nûke ku bi awayekî rastaxwe tê dertîn aliyekî ve cendirmeyên Tirkiyê hene aliyê din jî ve welatî hene. Yani ew welatî ka diyare hez dikin berev welatê xwe ve biçin çunkî ew gelek car bî behsa Vegerandina Sûriya bi zorê dihate kirin. Renge ji Ewropê ve bi dilê xwe ew ew vegerine ve lê hêjta jî rewşê aloz e. Bes doktor ha nava vê rewşê de bi taybetî jî madem sinor hatine di navbeynê de. Na ew sinor dixwazim mulahezek bikim. Ew sînorê Sûrî û Tirkiye û xelkê Sûrî ne tên Sûriye. Weye. Û sînorê Libnan û Sûriye ew Libnanê Hizbullah û ku li Sûriye bûn derdikevin diçine Libnan. Carek dî dizîvirin. Herî ki tişta mala xwe. Her kî diçin mala xwe. Herî ki çita mala xwe yê mala xwe pês kir. Kurd nûke çi dikin? Kurd çawa vegerine ve nav êk û du da bazineka pês tiştekê wisa heye? Aniha rewşek nû li Sûriyê hate peydakirin. Rejîm nema. Penaberê Kurd li Herêmê Kurdistan in, li Tirkiye ne, li Şehba bûn û ê Serêkaniyê li Cezîrê ne. Ana daxwazekî mezin heye ku ew Kurdê Efrîn vegerin Efrîn, Kurdê Serêkaniyê vegerin Serêkaniyê, Kurdê Girê Spî vegerin Girê Spî û her wiha rê vekiriye bo ew Kurdanê Iraq penaberê Kurdî Sûriye li Kurdistanê Iraq vegerin welatê xwe her wiha Kurdî Sûriye li Tirkiye ku vegerin welatê xwe rê vekiriye. Ew kesê karibin vegerin. Ne, doktor, wextê ez behsê vegerê û pêskirinê dikim, ez behsê aliyê siyasî dikim. Aliyê siyasî. Aliyê siyasî îro te feqîr bit mala wî çi hebe jî dê zivrita mala. Belê. Hêzê siyasî me du hêzî serekî hene li Rojavayê Kurdistan, ANKS û PNK. PNK bi serperiştariya PYD û ANKS jî bêtir Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ke esas. Ew her du yanî sê rêkeftin li orta van her siya her du aliyan çêbûye û a çara jî nîvçe rawestiya. Anha Amerîkî jî ser hêlin ew guftugoyên Kurdî Kurdî carek dîn û bibin û soz dane û her du alî jî amade ne. Lê li bendî. Nûnerê Amerîkî ne got bê Rojavayê Kurdistanê. Viya wê yekê ew gotûbêj jî dest pê bikin, qazanceke baş ya Kurdî jî Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bîştî hebe. Doktor Kawa Ezîzî mamostayê zanîngehê û siyasetvan tu di gel me de bû. Gelek gelek spas bû dîsa pîroz. Gelek bi xêr hatî doktor.